Evar baş bînerên hêjayên çarpêlmedyayê ve em bernameke nû di bernameke gelek balkêş û hêja da cardin bi hev ranin. Beriya ez dest bi pêşkêşkirina bernamaya xwe bikim. Ez li ser navê bernameyê silavan li berxwedana Rojhilatê Kurdistanê dikim û serkeftin û serfirazî ji wan re dixwazim. Belê bernameya me ya vê carê wek ku min got bi rastî mijareke gelek hêja û li ser şexsiyet û şair û fîlozof û gelek ünvanên xwe ve gelek naznavên xwe ve kesekî hêja ye. Destxeteke hêja û gelek bi qîmet ji bo dîroka edebiyata Kurd dest ketiye, li dest daye û em ê îşev behsa destxetê bikin û çiqa ji me bê em ê hûrgiliyên temamê hûrgiliyên vê destxetê bi bînerên xwe yên hêja re parve bikin. Bernameya me ya îşev hinek dirêj e lê em ê hewl bidin ege em bikarin xilas bikin lê ege me nekarî em xilas bikin em ê di bernameke din da û vê mijarê bidomînin. Wek hemû caran em ê cardin ew destxetên ku di medreseyên Kurdî de ji ailê seyda û alimên me ve ji bo kitêbên dersê yan alîkarvanên kitêbên dersê hatine nivîsandin, em ê wan bidane nasîn, em ê wan bi bînerên hêjayê çarpêlmedyayê re parve bikin. Yek ew e. A duyan di keşkûlekê de ku gelek berhemên şairên Kurd têda ku heye û yani keşkûleke destxet da û Seydayê Mehmed Elî Qeredaxî ji nav vê destxetê yên şeirên ku aîdên Birêz Ehmedê Xanî ne û bijartine û wan ji me re anîne ser rastnivîsa taze û me jî çi kiriye wê destnivîsa taze a bi alfabeya erebî wergerandiye ser alfabeya latînî û em ê wan berhemên wan şeirên Birêz Ehmedê Xanî îşev bi bînerên xwe hêja re parve bikin. û mijarê din jî hene lê ez bawer nakim ku em îşev bikarin derbasî li wir bin û em ê wan mijarê din jî di wekî ku min got di bernameyên bê de pêşkêş bikin. Belê em wek di rêzê de bi gora alfabetîk ku em diçûn em gihîştine herfa tîpa qafê û di tîpa qafê de neh destxetên ku di medreseya Qubbehê a Amîdiyê de hatine nivîsandin hene. Salên nivîsandina wan qederekî kevnin ji sala hezar sê sed nehewce ku ez dibilib ew bikim ez ê wiha ji bo ku wextê me ew nebe wextê me zayî neçe destxeta ewil hezar sê sed pazdehan da hatiye nivîsandin. Yani hezar heft sed pazdehê kûçî de ew di kitêbxaneya ku me behs kiribû de bin reqema 21007 da hatiye qeydkirin. Ja destxeta din ew jî hezar sê sed heftê pênc dane cardin qubbeya medreseya Qubbeyê de ku bînerên hêja gelek bînerên hêja meheqeq agahê wan li ser heye. Medreseya Qubbeyê ku em bi rastî ne wextê me heye ne ku em bi dirêj behs bikin
هیجای کو مرو چند برنامه یا لسر مدرسه کو به پیشکش که مدرسه که هری کبن هری بقیمت هری هیجا یا کردستانیه از کارم بیشم پرانیا عالمین کرد پرانیا سیدای کرد دوی مدرسه دا پرورده بونه و او کسین دوی مدرسه دا پرورده بونه و شخصیت اینگره کیجانه و جبو کو وقت متونه ام نکارن دور درش لسر بسکنن ام تنه وی قاست کارن بیجن و بلی مگو کو نه دستخطین کو دوی مدرسه دا هاتنه نویساندن دست مدهنه و پشتیوی مدرسه باجار قرقره دا و دست نویسکه کو دو سال 1484 دا هاتیه نویساندن پشتیوی مدرسه القرناسیه دا جاردن 1496 دا کو هاتیه نویساندن دست خطکه پشتیوی مدرسه المسجد الجامی ری قلعه چورانه دا و جاردن 5 دستخط کود مدرسه قلعه چورانه دا هاتنه نویساندن هنه و امزانه کو قلعه چوران بریا کو باجار سلیمانی آوا ببه سروک باجار میرکتیا بابان بویه پشتیوی مدرسه باجار قرداغه دا کو 6 دستخط دست مدهنه کو مدرسه قرداغه دا هاتنه نویساندن قرداغی وکی گرک بیلر هجات زانه کو دیروکا عالم و زانای کردستان دا و جهکی گلک گرنکه پشتیوی yani 6 destxat megu medrese Karadağ'da hatne nüvisandın. Piştra medrese Kozan'da 1707 nehanda destxatta ke kuhatya nüvisandın. Medrese Mizyevta Qamişan Kumiş'da destxatta ke desemeda. Medrese Gundi Qazilyan'da heye. Guya medrese Gundi Karaçatağ'da. مدرسه قاضی سبلاغ دا دست خطا که کو دست مدهیه و پیشتا مدرسه قزل رباط دا دست خطا که دست خطا دیجی مدرسه گنده قادر کرمی دا کو هاتیه نویساندن دست مدهیه و مدرسه گنده قزل دا جی دست خطا که دست مده و ده حرفا کافه دا د مدرسه کلکانه دا د سال 1329 دا دستخطه که قواتیه نویساندن و جا ام در بازی اوا کویه دبن باجار کویه نه اوجه کو ام دور درش بحث بکن او جی یک باجار که کو کسی هیجا اوا که حاجی قادر کویی و بدهان شاعر و سیدا و عالم دنکو دوی باجار دا رابونه و 24 دستخط دست مدهنه که دو مدرسه آوا این کویه دا هاتنه نویساندن نحو جا که ام لب بحثا نویساندنا سالا نویساندنا وان بکن تنه ام بیجن که دوی جلده یکم دا de harfa k'ye da koy sancağı bu bişar destnivis hatne nivîsandin destê medeheye o medrese Kakure da destnivîseke ku sala 1626 da hatiye nivîsandin medrese Kesnezanê da medrese Kilimanê da medrese gundê Kozanê da medrese Kurankeyê da یه ناحیه لاجانی گریدن ناحیه لاجانیه دست خطنه مدرسه گنده کندره دا دست خطه و مدرسه کستاته یعنی کستاته دا و دست خط دست مدهنه که دوی مدرسه هات نویساندن
Di herfageyê de medrese herî girêk ku 5 destxet li destê me de hene. Medreseya Gulemberê de. Gulember jî di dîroka medreseyan de wextê mirov lê dinêre ciyekî gelek giring heye di dîroka wî de. û medreseya gundê Genavê de du destxet hene. û gundê Gelaleyê de car hene. Ji medresa gundê Guêzanê de, medresa gundê Girtekê de, medreseya gundê Giravê de û ku ew destxetên ku di destê me de hene di van medreseya de hatine nivîsandin. Belê îşev em bi dawî divê evê tînin yani ew destxetên ku ew medreseyên me navê wan gotin di wan de hatine nivîsandin ku em her carê di destpêka bernameya xwe de wan bi bînerên hêjayên Çarper Medyayê re parve dikin û em îşev bi van hersê herfan dawî bi wan tînin. Belê em niha derbasê micara xwe ya Esî dibin. Micara me ya Esî li ser dîwana Ehmedê Xanî ye û li ser 8 şeirên ku heya niha Tûcê nehatine weşandin û li Tûcê behsa wan nehatiye kirin. Em ê behsa wan 8 şeirên xanî bikin û qas ji me bê em ê kêmasî destpêka şêran qene çend beytên destpêkê ku em bêjin kesên eger hebin di vî warê de lêkolîn bikin ji wan re qene rihetî çêbe bizanin ka kîjan şêrin gelo cihê din hatine weşandin nehatine weşandin. Eger nehatine weşandin û kesên ku di vî warê de xebatê wan hene bikaribin di van şêran ji xebatê xwe de bi cih bikin û eger nehatine weşandin cardin qet nebe li ser dîwana Birêz Ehmedê Xanî ev şeirên heta niha ku nehatine zanîn li ser zêde bikin û guleke din ji Ehmedê Xanî pêşkêşê dîroka edebiyata Kurdî bikin. Belê. Seydayê Mehmed Alî Qaradağî dûr dirêj behsa evê kiriye behsa vê xebata xwe. Dibe ku min ev xebat anha sala wî nayê birasî bîra min nenivîsand xwe jî nenivîsandiyekî jê salê ye. Li Diyarbekirê konferansek li ser Ehmedê Xanî tê darxistin. Seyda jî dawet hatiye dawetkirin lê ji ber çi sebebê be nekariye biçe. Êja rabûye vê nivîsa dirêj van şeirên ku heya niha nehatine em bêjin weşandin û ew keşkûla ku ev şeir û şeirên şairên din ê Kurd ku têde ne şandiye ew konferansê ku li wir bê xwendin tabi ez malumatê me tune bi rastî hatiye xwendin nehatiye xwendin yan netîceyên wê konferansa ku li Diyarbekirê çêbûye gelo netîceyên wê wek kitêb yan wek broşür yan wek tiştekî nivîsî derketiye de neketiye agahê me jê tune Seyda jî di vê maqaleya xwe de qet behs nekiriye. Belê em ê rasterast ji Seydayê Mehmed Alî Qaradağî ku nivîsandiye em ê rasterast ji wê neqil bikin dibe di nav van keşkûl û beyadan da ku hatine berhevkirin min li ba xwe parastine beyadeke kevin a tevlihevbûyî ya têrav heye çend car ji ber tevlihevbûna tê de min nevêja ez dest pê bidim heta demek beriya niha ji bo nivîsandina gotareke li ser Elî Herîrî min ew girt destê xwe min li wî milê nêrî lê ez qanî nebûm cardin min dest navê tê
ve nani ser min ez ser naxebtîm yani bi Kurtî dibêjim. Dibe yek ciwan şairê şeîrê wî divê beyadê de heye dibe Ehmedê Xanî ye. Dema ku min seh kir konferans li ser Xanî tê çêkirin min got madem ez dikarim beşdarê vê münasebeta pîroz û mezin bibim bila ji dûr ve her çend piçûk jî be para xwe têkim navê destbehra xwe jê re bişînim. Ji ber wê careke din bi parêzeke zêde û destparasteke baş min serî li beyadê da min şêrên Xanî diyarî kirin. Di netîceyê de hûn dibînin heşt perçe şêrên Xanî têde hene qasî ez zanim heta niha li tu cihê nehatine weşandin wekî ku me jî got. Vêca diyariya min a ji sofreya mêvanên Xaniyê mezin re ev e. Yani ev xebata min ev pêşkêşkirina van heşt şêran ez pêşkêşê û sofreya mêvanên Xaniyê mezin dikim. Ez hêvîdarim di goşeke wê sofreya pîroz de cih bigire. Sêda bûye awayê li behsa awa xwe kirî, behsa xebata xwe. Vêca hatiye ser destxetê, behsa destxetê kiriye. Yani ev destxet çawa ne, çi ye, çend ropele. Belê em ê cardin rast ji Seyda neqil bikin. Dibe beriya ez biçim li ser nivîsandina şêran ez pêwîst dizanim bi Kurtî behsa destxetê bikim. Ev destxet ya ku jê maye 181 ropele. Doxuyê ku ji şêran jî xwe em dibînin ku destxet gelek perîşan bûye, gelek melûl bûye di lopan lê daye û wisa bûye ku Seyda bi xwe jî gelek ciyan nekariye em bêjin misrayê wên tam bixwîne wek noxte derbas bûye. Belê wek Seyda dibêje destxet 181 ropele yani ê ku jê maye em nizanin ka ê jê ketiye çiqase tu melûmatek li ser tune. Divê pîvana wê 10 çarpı 20 santîm e yani bereya wî 10 santîm dirêjeya wî 20 santîm e. Di her ropelekê de kêm zêde 35 rêz hene yan jî 35 beyt 35 beyt hene yani beyt jî zanin ku du misran e. Tarîxa nivîsandina wê dibe li ser tune û kesê ku vê li ber destxeteke din ku nivîsandiye navê xwe nivîsandiye yani em venivîser Seydayê venivîser jî re dibêjin yani ê ku li ber nusxeke din nivîsandiye İbrahim bin el Seyyid Ehmed Elbiskir e. Yani navê kesê ku vê destxetê li ber destxetekê din nivîsandiye û İbrahim bin el Seyyid Ehmed e. Li gor kaxez û awayê nivîsandina wê yani gora Seyda ku pisporê van micaran e û texmîn dike dibe sala nivîsandina yani 200 sal teqrîben 200 sal beriya niha ku ev destxet dibe hatiye nivîsandin. Yani texmînî dibêjin. Yan di wextê xwe de bi şaşiyeke dibe di wextê xwe de hinek kesan bi gelek şaşî ew kirine yani rêk û pêkirine. Yani ser û bin biye. Yani hinek şêr hene em bêjin ketine ropera bîstan lê qismek ji wî şêrê çûye ketiye ropera em bêjin pêncehan. û Seyda dibe min bi gelek hûrgilî û xebateke gelek bi hişyarî vê ew kir rast kir yani sererast kir. Dibe yan di wextê xwe de belê şaşî gelek ji ber ku zincîra şêr ropelan midetekî baş bi rêzê ve diçe yani midetekî baş wek rêzê ve meşeye pişta dibe tebilhev dibe û ser û bin dibe min evan rast kirine. Di destxetê de dibe wekî min got şêrên çend şairên Kurd jî hene em ê ew bikin em ê wan şêran em ê wan
şairan jî navê wan heye em ê pêşkêş bikin, em ê bi bînerên xwe hêjara parve bikin, em ê bibînin ku hinek şair hene heya niha di dîroka edebiyata Kurdî da, di xebata li ser edebiyata Kurdî da em bêjin cih negirtine em wan navan nû sadikin di saya vê destxeta hêja da. Dibe hinek şerên Farsî jî hene û ez texmîn dikim ku ev şerên Farsî jî ji aliyê şairên Kurd ve bi Farsî hatine nivîsandin. Lê ê ku şerên em bêjin şairên Fars bi xwe jî têde hene, em wekî wek Sadî wek êdin. Belê bi vî awayê dibe li vir em ê li gor ropelan qasê ji me hat dest bide, qasê ji me re dest bide em ê li gor ropelan ew bikin dibe. Em ê vê destxetê qeyd bikin û belê bi vî awayê destpêkîriya ropel nivîsandiye, ji hekî navê şair nivîsandiye. Ropela şeşan da gotiye mîm hê lê di nav kevanê da nivîsandiye Melay Bateyî. Tabii ez nizanim Seyda tu jêrnû jî neketiye li vir. Em zanin ku mîm hê naznavê ya jî mexlesê şîrê ê Feqê Teyran e, neyê Melay Bateyî. Mixabin li vir şaşiyek heye, ez nizanim ka Seyda çawan hacê nebûye û ez şek ew dibim yani ya heyret dikim. Belê ropela heştan da îca tiştekî din heye şêrên Melayê Cizîrî û yê Ehmedê Xanî ew kesên ku vê destxetê li ber destxeteke din nivîsandiye dixuye ku kesekî gelek hişyar bûye. Îca ji bo Ehmedê Xanî Şêx Ehmed gotiye. Lê ji bo Melayê Cizîrî afan ji bo Melayê Cizîrî Şêx Ehmed gotiye. Lê ji bo Ehmedê Xanî Xanî gotiye, Ehmedê Xanî gotiye. Yani ev mexlesa Xanî Ehmedê Xanî jî ew heşt şêrên ku aîdê Ehmedê Xanî ne di wan de hene. Lê ji bo ku navê her du Ehmedan yani Melayê Cizîrî Ehmedê Xanî û em bêjin şêrê ku di vê destxetê de di vê keşgûrê de ku heye ji bo ku şêrên her duan tevlhev nebin ew kesê ku vê destxetê li ber destxeteke din nivîsandiye û mala wî ava gelek bi hişyarî û em bêjin wan ji hev veqetaniye. Eca ropela şeşan me got ropela heştan da Şêx Ehmed heye. Şêx Ehmed wekî ku me got di Melayê Cizîrî ye. Şêreke Melayê Cizîrî ye. Ropela nihan da Şah yekê navî Şah dibe emir kiriye yani şairekî navî Şah. Ropela dihan da Muxamesa Cedîd Xezela Camî Xezela Camî heye. Ropela yazdahan da Şêx Ehmed dibêje. Şêx Ehmed yani Melayê Cizîrî ye. û ropela dazdahan da Hafız şêreke Hafizê da ye. Ropela sêzdehan da Kûşerî yek kesekî navî Kûşerî û em bêjin em taze nevekî wasa dikin. Ropela çardehan da şêreke Elî Herîrî heye. Ropela pazdehan da Metel û Meemma heye. Ropela şazdehan da şêreke bi Tirkî heye yani Osmanî. Ropela hejdehan da Mîm û Hê şêreke Mîm Hê ku Feqê Teyran e heye. Ropela nûzdehan da şêreke Saîb heye. Demek şairekî me yê Kurd jî hebiye navî Saîb ye ya jî naznavî wî şêrê Saîb ye. Bîstan da cardin şêreke Camî heye. Bîstyekan da Duayê Senayî heye. Duyan da şêrek heye dibe ez nizanim yani şêra kîjan şairê ye ew kifînin.
Avrupa bir sekanda Divana Şeyh Ahmet yani Melek Ciziri Şerekiye'ye Süryakanda Mina emzanın ku Diruka Edebiyata Kuri da jî van salê dawiyê ku cihgirtiye şehrê wî heye îcat rûpela Sûdûdiyan da Şehra Ahmedê Xanî heye Sûsisiyan da cadin şehrekê Ahmedê Xanî yek jî a Elî Herîrî heye Süpêncan da şehreke Bateyî heye Sînihan da Mümhe yani Feqê Teyran şehreke Feqê heye Rûpera Çildûdiyan da Şeyh Ahmedê yani Melek Cizîrî Çilsisiyan da Şemsê şehreke Şemsê Tebrizî heye Çilşeşan da Şems Kenç ku gazeleke Selîm ew kiriye heye Çilnehan da Şemseddîn Exlaqî şehrekî heye yani ev tev em bêjin ew ku li ser her yekê mirov dixware bernameyek çêke li Seyda tinê em bêjin şehrê Ahmedê Xanî em bêjin ew kiriye li vir şehrê din ew nekiriye yani hene yani dez zanin li cihê din behsa wan kiriye. Em ê eger fırsat hebe behsa em bêjin kêmasî behsa şehrên Feqê Teyran, şehrên Melek Cizîrî û şehrê Melek Bateyî di bernameyê din de eger em saman em ê ew bikin em ê bînerê hêjara parve bikin. Şehrek heye a Kemalî dibêje şair Kemalî cardin şehrekî Xanî rûpera Pêncihan da şehreke Şeyh Ahmed yani Melek Cizîrî pê cehdûdiyan da cardin Melek Cizîrî pênceh şeşan da Muhammesa Hafız pêncî heftan da heye bi hikayeta şikwe kirdin zîn yani li ser mem û zînê wek hikayeta mem û zînê dibe di rûpera pênceh heştan da êdî em nizanin ka hecma wê çi qas e û dixuye ku tiştekî kurt bi li ser ji ber ku tenê du rûpel yani li gora ev lîsteya destê me da tenê du rûpel girtiye. Rûpela şêstî da şehreke Cizîrî heye rûpela cardin şeşan da cardin şehreke Melek Cizîrî heye şêst heftan da kesekî navî Qasım şairekî Kurd navî Qasım ku em ez yani kêmasî taze vî navê sed dikim. Rûpela şêst heştan da Melek Bateyî heye heftiyan da şehreke Elî Herîrî heye heftê dûdiyan da şehreke Melek Cizîrî heye heftê sîsyan da şehreke Camî heftê pêncan da şehreke Şiblî şaireke ku naznavî Şiblî yan jî navî wî ne nizanim û cardin heftê heftan da şehreke Erebî heye heştê çaran da şehreke Saib heye û debe hûn dibînin gelî bînerin hêja ev bi rastî ji bo dîwana edebiyata Kurdî ji bo tarîxa edebiyata Kurdî yani çiqa tiştê hêjan e yani ev şêr hemû dest da hene yani ne em bêjin tenê navê wan yani ev şêr hemî di ba Seydayê Mehmed Alî Qaradagî parastîne yani me çend can li vir ew kir me em bêjin got ku ew kesek ku bixwazin li ser van mijaran lêkolîn bikin li ser van mijaran bixebitin em dikarin wan bi Seyda bidine nasîn û Seyda jî ji xwe çend cihan da behs kiriye gotiye ez amade me ku vê arşîva xwe vê belgeyên wên destnivîsên wan keşkûlên di destê min da hene kesê bixwazin dikarin çi bikin jî îstîfade bikin. Belê cardin şehrek heye şehreke Şemsî Tebrizî heye û not dudiyan da şehreke notyekan da Melek Rûmî heye şehreke not dudiyan da Maçîn heye Maçîn jî em zanin ku van salê dawiyê agahdarî li ser bi dest ketin û dîroka edebiyata Kurdî da hatiye nivîsandin û gelek kesan ew dîrokên edebiyatê yên van salên dawiyê derketine di wan da ye li ê kevin mesela ê wek Eladîn Seccadî ê din ku em bêjin dîroka edebiyata Kurdî nivîsandine
مخابن ev şairin meyenük û em pê agadar dibin diwan da cih negirtire. Belê cardin şehreke Bateyî rûpera not sîsyan da not pêncan da şehrê Ehmedê Xanî û not şeca da Hadim heye, not nehan da kesekî navê Welî Qalender heye. Ev dixî ku ihtimala belkî yarsanî falan jî dikare bibe, goranî dikare bibe. Sed sîsyan da cardin Melek Zîrî, sed yazdeha da Şemsê Tebrizî û em hêdî têne ewa dawiyê em dixwazin hemû ew bikin, hemû parve bikin. Sed dazdehan da û şêreke Melek Zîrî heye û sed çardehan da Tekwît kesekî navê wî. Sed pazdehan da şair Saîb şêrekî wî heye. Sed şazdehan da Kemaleddîn İsmaîl şêrekî wî heye. Sed bîst pêncan da şêreke Hafiz heye. Sed bîst heftan da Muzammetül Nesai gotiye, ez nizanim yani ev çi ye. Sed sî û şeşan da Şeyx Sadî şêreke Şeyx Sadî Şîrazî heye. Sed sî û heştan da Ehmedê Meraxî û şêrekî wî heye. Sed sî û nehan da Pîrhesen Esferanî kesekî navê Pîrhesen Esferanî şêrekî wî heye. Sed çilan da Xusrû Dehlewî, sed çilyekan da Hesen Dehlewî, sed çilduyan da Xoce Kirmanî, sed çilçaran da İbn İmad, sed çilpênca da Mirzerîfî, sed çilşeşa da Mevlana Rûmî, Mevlana Hafiz, sed pênceh pêncan da Hafiz, sed pênceh neyan da Seyyid Nimetullah, sed şêst rûpera sed şêstan da û Muîn el-Cewîn Qasım Enverî ew şêrên du kesan têda heye. Sed şêst yekan da Elî Yezîdî rûpera sed şêst û duyan da Katib şairekî Kurd bi naznavê Katib heye. Sed şêst sîsyan da cardin şairekî Kurd bi naznavê Xeyalî û sed şêst çaran da Baba Sûdayî, Hesen Selîmî, Mihemed bin Husam û sed şêst pênca da Saîb û dibe li vir netemamî diyar e. Yani ew şêra Saîb ku di rûpera sed şêst pêncan da ye. û sed şêst heştan da ewekî Tirkî heye û sed heftê heftan da cardin şêreke Saîb heye û bi vî awayê ev keşkûla yani ev destmîsa ku jê maye û sed heştê yek rûpele ev kesên han ku min navê wan li vir xwendin û şehrê wan hene min hejmartin deh şêrên Melek Zîrî têde hene, heşt jî yên Ehmedê Xanî hene. Êdin min tasnîfa wan nekir, min hewce nedît. Belê îca Seydatê li ser ew ê li ser dibe em çawan zanin ku ev şêr yên Ehmedê Xanî ne? Yani îspata me çi ye ku em bêjin ev şêrên han yên Ehmedê Xanî ne? Dibe du xal destê me de hene û du xal du têbînî ku em dikarin bi van her du xalan bi dilekî rehet bêjin ku ev şêrên Ehmedê Xanî ne. Dibe yekem li ser perşaşêran hatiye nivîsandin Xanî yan Ehmedê Xanî. Yani li ser perşaşêran Xanî yan Ehmedê Xanî hatine nivîsandin û dawiya şêran da jî wek edet e ku şair em bêjin naznavê xwe di misrayekî de derbas dike di eynê wextê de em bêjin cadin navê Xanî heye têda û li gel wê jî dibe di keşkûlê de şêrên Melek Zîrî hene navê me behs kir yani ew kesê ku em bêjin van şêran vê destxetê li ber destxetekî din nivîsandiye ferqa Melek Zîrî Ehmedê Xanî ku navê wan her duan jî Ehmed e
او فرد خصيانا بالج يكي راشي احمد قوتير يكي راشي خاني قوتير بله دویم جی دبی داویا همی پرچشیران دا وکی کو من گوت دبی ناو شاعر خانی بزلالی هات yani ویساندن yani اوجی کو ما اوکر ما گوت دبی یا کو گمان لسر تونه و نه جه بحث و گوتنه یا نابه وها نبه اوه دبی خانی خودی دیوانه کم مزن بلند و هیجا یا شعر خواه yani hatta من جارك دين في برنامج ده بحث كر حياة كان سال بريان ها ودقوتن كو برهم يعني ديوان أحمد خاني تنو لبشتي جلك سيداي من هجا جلك لكولينر من هجا كل كنجان دبران دسخطان لكشكولان لجلك جيان وجريان يرو ام بدركي ام بجي سيداجي احتمال كوفي او بچك بريا لهان بيساندبه ام دكارن يرو بدركي خوش بيجن خاصه كو از زانم يعني از نه امينم لي çili zedetir خاصه كو از زانم يعني جادن شاشتي ديدا چنبه خاصه çili zedetir şehrin Seydai Ahmed Khani anha destane evci teretke kumru beji Seydai Khani u xwediyê şah esera bêjin memuzînê û gelek berhemendin ku Seydai Mehmed Alî Qaradağî jî dibêje ne mümkün e ku dîwanekî wî şêrê tune be ne hema tinê memuzînê ma be ev jî ispat dike ku û dîwanekî wînê şêrê heye û hatiye berhevkirin ji vir şûn da jî em dibînin ku ev heşt şêrê han eger ew dîwana ku ez texmînî dibêjim çil şêrên xanî têda ye û em dikarin jê re bêjin dîwana xanî eger ku di wê dîwanê de ev heşt şêrê han tune bin em dikarin bi dilekî rihet bêjin ku û ev ji bo dîroka Devleta Kurdî ji bo şexsiyetekî wekî Ahmedê Xanî wek xezîneyeke ku di dest daye. Newîca belê ew dibe şêrên li vir tên dîtin belgeyên wê nêrîn û rayê ne yani belgeyê wê ne ku dîwana Seydai Xanî hebiye heta Xanî gelek şanazî bi şêrê xwe yên dur û tujî mana dike hawara wî jî wî destê ku dibe metinxwîn şêrhez dibe metinxwîn û şêrhez tune wê jî em bêjin di beyteke xwe da ku Seyda bêjin neqle divekiye dibe tebih xanî sedefa ku her irfane welê metinxanek nebitin sahib mana çi bike belê ew agadariyê ser destxetê û li ser ku di vê destxetê de hene li ser birêz Ahmedê Xanî û em bêjin me temam kir em ê niha û bi awayekî kurtî îca Seyda tu dirêj behsa wê jî kiriye esas di wextê me ku zêde tune ez naxwazim bikeve nav wî dibe min van destxetan çawan xwand îca dû re dirêj behs dike min yani bêjin dibe yê wextê ku mirov lê dinêre ew destxetên bi kurmancî yani bi Kurdiya kurmancî hatine nivîsandin ê kevin ji yê nû hatine nivîsandin dibe qeneeta me ew e ku rasttirin yani hem dibe dihêla em bêjin ew ê da hem dihêla fonetîkê de hem dihêla em bêjin û dengan da û dibe rasttir derêxistine û em bêjin bi hinek îşaretan û ew dane nîşan û ew jî dibe sebeb ku rasttir em ê deng rasttir hatine nivîsandin û behs dike dûr dirêj lê em naxwazim bikevin nav ewa wî nav em bêjin detayê wî û em ê rasta rast derbasên ew ê bibin derbasên şeîran bibin kê masî ji her şiirê û em bêjin yek du beyt bixwînin ku em bêjin
قوپیه ام بدنه وقت مسری دا قوپ بدنه او کسی کود ویواره دا هم بجین لیکورین دکن هبن بزانن که ev şehri han çine. Böyle şehre evvel az zedet mesela şehir xwadine da ne evim yani ne başım gibi bir az muhavele bikim bu bavek hoşuk bukunum. Böyle şehre evvel beyta evvel evet bir ey vahide penahan kulzati te ne peyda ev kevnu mekan erdu sama gumbet hudra ervahu akul nüfusu aradu cevahir halin de musavver ne mehalu ne hayula. Yani şehre evvel bir hardu Mısra'yan dest bedike و داویا ویجی دبی احمد جی سانایا تا ندا کد قد چو اصفان ما عجزني حمدك إن أحمد حمدا ملا ناوي أحمد ذات أوتيا الشيرة دوتيان دبي أي يدل جمالات مجلا صد سبحة بيك ذرة جنورات مطلع İcat beyta düdyan da muhabil ev nünet tam dernek etiye seyda nokta duhiye ku beyjeyn despeka her du beytin pişti beyta avultin nahat nakhwandin je ketine yan ji dropan ledaya seyda nakaya bukhunun beyta ve adavi sırra khwa ne hani tekuda Ahmed Khani از غیر بری شد بتو آورده تولا بله شعر سیسیان هر وامه evji seyda dinav kevana mazın da evkiye ku duxi baş nahat ya xwandin bi zerzenek u hazar işve u meşhat aşık kirin ihya rakiban ku nexweşat sümbül kemilan gülü lale xemilandın reyhan şitilandın ruhan taze binevşat. Böyle ev şera sisyan hardu beytin despeki bu. Bu beyta daviyi khani bese be ar çıra zeyde salan u İsa rejuve talih u bext ne bir reşat. Yani ev beyta daviye ama şehra sisyaya şehra çaran debe mir meclisi ne kenet mutrub güya çıbikit Xonçe xendan ne bitim bülbülü şeyda çıbikit. Yani bir eve dest bekliye o beyta daviyi tabi khani sadafa gevher irfan eveli metin khanek ne bitin sahibi mana çıbikit. Bəli, evci beyta davi aşera çarane. Şera peycan disan dili şeyda jinu be ihtiyari pervaz kir seydek diye u berdaya du milu fırra şehbaz kir. Ev beyta avle u daviya vici dibe şinkari çav tayfunedir berdane du çavet bikil khani evan gera xecel levra mecaz axaz kir. Beli. O şehra şeşan dibi evci Mısra evvel ne tamamı dibi ibrişim u bide pe mutrub demsaz saldil bu vin bestine her yek du satnaz. Beli. و داویا ویجی مصر داویا yani beyta khani دخلت ثانية أو هرج خويك بون خلاق تعدت بما ظاهر كرا أعجاز وشير حفتان أوجي أي داكري أو إشارة دانيا بل سيدا كو باشنات يخواندن بنخت جان جنسي جرام بهاي زلف de bikri bizan mecan curcani fedai zülf. Bu evji şehre haftan bu davya vici dibe miru mela u mahiran kendi beliğu şairan
خانی هندی و ساهران دردج دستای زلف evci şehramaya haftan bu و şehra haştan şehra daviye şeşine ke و مخابن مصرای اول به یک جنات یا خواندن سیدن نقطه دروازه مخابن ما خامتنا ادل شمسا خاوره خانو منطق بونه ظلمت باش به دیمن وره به قرارم شبه زبوغ به او سیمن بره باش لی او گوترین دست پیکا وان حدو مصران براسی باش نات نخواندن لی بیت و ناخون مطلق آبا کوسری گر بزانم از حشته دا نبینم دلبری دی چلیکم جنتی پاور بکم کاخستری ev her du rezin hani de de davya hamu şehranda tekrar buya و وقت مجی هدی او دبه tamam دبه و از داویا و او بخورن دبه خانیا ev bezreguyi و خطاب و ناسواب چند جدت صادر ببن ای به ادب ای به حجاب ev qedaya bariye razî be ey malxerab belku bibite me mucibê narê ji bo te ev cewab ger bizanim ez di heşrê da nebînim dîlberê dê çilêkem cennetê pêwer bikim xakî serê welê bûya wê em hatine dawiya bernameya xwe û hêvîdarim me karîbe em ve destxetê bi bînerên çarpel medyayê hêjara par bikim ev destxetê han bi rastî xezîne ne hêvîdarim di demeke Kurd da wek kişê jî tê derkevin û li ser hev nehcildin û ez li vir spas û minnetdarê Sêdayê Mehmedalî Qeredaxî me û eger ku pirsek hebe ewek hebe em dikarin qasê taqeta me bigehê em dikarin bersiva wan bidin û gelek spas dikim ji hemû xebatkerên çarpê medyaya re gelek spas. Belê ev pirseke dibe mamoste Kemal Tolan dibe êvar baş bernama we serketî be hêjayan mamoste dibe zargotina me êziyan de zeral dibe ku Ehmedê Xanî êzî bûye dibe tu çi dibêjin olayê birez mamoste Kemal yani ez ne lêkulînerê ser ew ser Ehmedê Xanî lêkulîner ninemez lê ez em bêjin qasê ku min xwendiye ez dikarim yek du tiştan bêjim ez taze saz dikim yani ku Ehmedê Xanî em bêjin ku êzî be û yani ez kemasî dîroka Aylawan ji sala 1407 ya 8 ve dizanim ku Aylawan ez tarîxa wî tam dizanim lê 1407 ji Colemêrgê têne gundekî Xoşaba Wanê navê gundê Zêrînek e Zêrînek wî wextê em bijîn wê merkezeke navendeke ew ye Mîrektiya Mehmûdiyan e û cihê ilm û irfanê ye wextê tên li gundê Zêrînekê bicih dibin û qadîtiya li wir dikeve destê wan qadîtiya Zêrînakê dikin Zêrînakê da qeleheke gelek mezin jî wî şaxê jî hebe heya hezar nehsed yani şerê cîhanê yekê û ez bi xwe jî çûme Zêrînakê û piştê ku demeke dirêj li wir müderrisî dikin li wir qadîtî dikin pişta dişine em bêjin Bazîdê û lê ew mesela Ehmedê Xanî û êdîtiya wî bi rastî ez nikarim tiştekî bêjim mixabin lê ez taze saz dikim yani taze saz dikim û lê ez bizanim ku mala ew Ehmedê Xanî heya heta salê 1400 tê zanîn û em bêjin alimê dînê İslamê bûne û qadî bûne û müderris bûne berya wî çi bûne
rasiya dizanim gereke ben servi kesin ku li koli kirine cihane tiştekî wiha negotine. Eca ew dizar gotine da çawa dibe çawa bi ez tiştekî em bi eseyî dikarim bêjim gelek spas. Belê. Belê bînerê hêja. Em dawî bernameya xwe tînin û hurmetê xwe ji bînerên şerpê medyayê re pêşkêş dikin, hêvîdarin. Di bernameya bê de em bi qismên mayî ê carikin ku li ser Ehmedê Xaniye bi bînerên xwe hêja re parve bikin. Tiştên gelek hêjan e, tiştên taze ne, tiştîne ku heya niha min xwe em bêjin seh nekirine. Em ê di bernameya bê de û bi bînerên xwe hêja re parve bikin û bimînin di xweşê de û êvar baş û gelek spas dikim ji xebatkarê Çerpemedya re.